Belê bînerên hêja, dewleta Tirk ya dagirker di dîroka tevahiya dîroka xwe de ji bo pêkanîna qirkirinên li ser gelê Kurd gelek caran êrişên hovane dane pêkanîn û van êrişên xwe jî niha di sedsala 21emîn de bi anîna li ser xaka Başûrê Kurdistanê re dewam dike. Di wextekê bi vê awayî de di nava gelê Kurd de dewleta Tirk ya qirker ji nêz ve tê naskirin bi hovîtiya wê. Şevê din hema bi carekê de kelha dîrokî kelha berxwedaniyeke bêhempa li dijî dagirkeriya her tim li Hewlêrê li hemberî wê pêk hatiye bi rengê ala Tirkiyeyê hate xemlandin. Ev xemlandin jî ji aliyê PDK'ê ve ji bo rawakirin, nermkirina hatina Erdogan û serdana şandeya pêre ya ji bo xaka Başûrê Kurdistanê bû lê vê yekê li nava xelkê Başûrê Kurdistanê jî şikestineke zêde da avakirin, bertekên zêde bi xwe re da avakirin û bi vê awayî rengînkirina kelha dîrokî ya berxwedêrî ya Hewlêrê ji bi ala dewleta Tirk ya qirker jî li nava Başûrê Kurdistanê rastî bertekên tund hat. Hakkıyla teslim etmek ve döneminin davasını Ev der ne Enqera yan Stenbol yan jî gundekî biçûk ê Tirkiyê ye. Lê belê Hewlêra bi qele û minare, paytexta Başûrê Kurdistanê. Ev pêşwaziya rêveberiya Hewlêrê bo Serokê Dewleta Tirkiyê Erdogan e. Hewlêr, A ku xwîn li kolanên wê meşiyaye, hew ji bo mafên gelê Kurd. Vê gavê sembola wê kelha dîrokî, ku gelê Kurd xwe pê dibîne û serê xwe pê bilind dike, bi ala dagirkeriya Tirkiyê gemar dibe. Îcar ji vê alê gelê Kurd çi dîtiye û çi nedîtiye? Tu ji komkujiyên li Bakurê Kurdistanê bigire heta bi dagirkirina Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî. Ta roja îro jî li jêr siya vê alê destdirêjî li nasname û jinên Kurd tê kirin. Bi hezarên dayikên Kurdan ji ber vê alê çendîn roj li ser zarokên xwe reş girê dane û hîn jî ji ber top û balafirên xwediyê vê alê çend gorên Kurdan li dû hevdû rêz bûne. Tişta wan dêşîne ne av al tenê ye. A herî zor dîtina wê li nava dilê Kurdistanê ye. Jê zortir jî ew e ku bi destê hinek Kurdan hatiye danîn. Ne cara yekê ye ku bi daxwaza rayedarên Tirkiyê, Hewlêr ji nasnameya wê ya Kurdîtiyê tê şiştin. Wexta Nêçîrvan Barzanî bû Serokê Başûrê Kurdistanê jî Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê wê demê Mewlûd Çawîşoglû hazir bû. Lê qebûl nekir ku Sirûda Îraqîb a neteweyî were pêxistin. Rêveberiya Hewlêrê jî daxwaza wî di cihê cih de bi cî anî. Ev ji bilî ku berî niha yek ji berpirsên çeteyên dagirkeriya Tirkiyê Nesrel Herîrî li Hewlêrê hat pêşwazîkirin. Piştî ewqas sal ji bidestxistina Federaliya Başûrê Kurdistanê, Gelo ev encam e? Nexwe şîretên Qazî Mihemed li ku ne wexta dibêje, Mîrasê me şîret bû me kir, me hûn spartin Xwedê û em çûn. Zor in, belam li çê dê nejimar. Tenya ewndey dizanim, eger leşim sed parçe ken, bimdene jêr gulle û regbar biçime serdar, qisey dilim dête serdar. Kurdistan her welatek e û nabê beçe.